Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Eva muhûn geştînê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi êziyavê girê de ye. Bînerê hêja weko diyar bitir ji 5 salan e ew cînosayda dumahî ku serê êzidiyan de hatî derbas dibin. Dîsa jî di van 5 sala de rewşa êzidiyan berf kove çoye. Dîsa jî li torên komelatî an ku sosyal medyayê dije babetên giring û yê germ heyne. Ji wana jî babetê wan kesan ew ê ku di nava zalgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê û ya Bexda de asê mayîn û ji ber bêjîn belavbûna vayrosê korona. Aya çî rêkarî bi wan hatiye kirine da ku bizivirine nav kes û karên xwe. Bo pitir pêzayîna li ser van babetan niha ji mêvandariya zor berêz siyasetmedarê Êzdî Newzet Hesen Nermo. Kak Newzat tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraza. Ser çava û ser sera spasiya we dikeyn bo mêvandariya ku îro ji we ez mêvan kirîm li vî bernameyê pîroz û navê pîroz. Ez li hêra hazir bûyim û mêvanê we me. Zor spas. Kak Newzat heka em bi şivê ser dest pê bikin. Bijîn bitirê ji 5 sala derbas bûn li ser vê cînosayda bi serê Êziyan de hatî ku bijîn Şingarê. Di van 5 salê borî de an ku bitirê ji 5 salê borî de şek bijîn çî zêde bûye di rewşa Êziyan de? Aya rewşa Êziyan berif ku ve çoye? Wellahî tu zanî piştî cînosayda DAIŞ bi ser Êzdiya ve hatî û tu zanî DAIŞ hat meseleke geleke xirab bi serê Êzdiya îna û heta îro roj jî teban piştî borîna 5 sala kîj û jinê Êzdiya wê destê DAIŞ de ez bînim wez'ê Êzdiya berib xirabûnê ve bitir wê çitin ji ber Êzdî hatine parçe parçe kirin Êzdî berê xwe dane xaric bûne penaber û heta îro roj jî teban kempên penaberiyê Li nav Kurdistanê Êzdî di wan kempa de ne, rewşeke xirab tê de dijîn. Her dîsa li Sûriya ne, li xêr dewleta. Yanî wez'a Êzdiya wez'ekî gelekî xirab e, wez'ekî lawaz e. Teban thiqet jî di navbeyna Êzdiya de û hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta Iraqê jî de nemaye çend ku heta îro rojî yek tişt bo Êzdiya nehatiye kirin. Ew baweriya bo çi nemaye di navbera bijîn Êzdiya de an hikûmeta herêmê ya Bexdayê de? Bo çi ew baweriya nemaye? Heta îro rojê teban yek tişt bo Êzdiya nehatiye kirine ku Êzidî baweriya xwe bi hikûmeta Kurdistanê yanî bi hikûmeta Iraqê bînin. Yek ji wan tişta keysê heta no keysê cenosaydê nehatiye herikandine li astê dewletê bi tenê teatufeke duwelî li gel Êzidiya çêbûye. Mesela cenosaydê meseleke axiftinê ye. Kurdistanê çû rolekî bi quwet li beramberî vî keysî nehatiye standine çî li astê perlemanî û hikûmetê. War dîsa li Iraqê tu zanî meseleke tekfîrkirina DAIŞ'a tano li hikûmeta Iraqê nehatiye tekfîrkirine û ser mistewayê birayê me yê bisilman teban ê ku li gel êzdiya rabûyn û dijî DAIŞ bûyn û bi axiftinê û hindek ef'al jî teban ê di baş hatîne kirine li mistewayê êzdiyatiyê ku Piştevanê me bûyne belê wan heta niho DAIŞ tekfîr nekiriye. Heta niho rolekî bi quwet nîne li ser vî mistewayî ku rabin bi wê hindê ku destê xwe destê êzdiya ken û li gel li me bigerên bo ka kîj û jin û piçûkêt me û zelamêt me mesîrê wan çi ye. Yanî heta îro rojê nêzîkî sê heta 3500 kesê êzidî wê mayî destê DAIŞ de mesîrekî mechûl e. Zaîden ew kesê bûye qurbaniya hindê ku DAIŞ kuştiye û wêran kiriye, bi tenê dewletêt Ewropî pê rabûyne û birîne Ewropayê û berû rewşeke xirabtir çoyne. Ew kîj û jinêt Êzdiyayê ji destê DAIŞ derkeftîn. Bernamecek hebû ew cisrekî î cewî hebû di navbeyna Iraqê û Elmanya de û birîne Elmanya û ew kîjn û jinêt Êzidî piştîş Ji destê DAIŞ û mesaelê texrîbkirina DAIŞ bi serê Êzdîya hînayîn wê çoyne Ewropa teb'an ew jî hatine belavekirin û mesîrê wan jî mesîrekî mechûl e. Lew me dixwast ku ew rola Kurdistan û Iraq pê rabitin ku bernamicek hebin, bernamicekî nefsî ewan kîj û jinê di me şûna biçine Ewropa li hêre bêne tehrîrkirin ji mesaelêt nefsî ku çî DAIŞ bi serê wan înaye belê bedaxewe yanî heta îro roj Kurdistanê û Iraqê ew rola bi kar neynaye ku Heta niho jî hesab nekirîne ku em beşekî gelekî giring în û tarîxeke geleke mezin me heye li vê Iraqê û Kurdistanê jî em heta niho jî teban hemû qiyadat êd Kurdistanê dibêjin Kurdêt resen in bes em dibînîn em Kurdêt reben în û heta îro roj jî tiştek bo me nehatiye kirine ku astê ê em daxwazê dikeyn. Belê, te behsa babetê keç û jina kiriye tê Êzdî. Diyar e xema hera mezin ya Êzîdiyan ew e ew keç û jinê tê Êzdiya bizavir nebe. Ji ber ku ew xemeke hera mezin e ku îroka bijîn dayikê wan, xêzanê wan, babê wan, zelamê wan yê li hêviyê ku bizivirin. Bi dîtina te bo çi heta niho ew karê cidî nehatiye kirine ku ew keç û jin nebizivirin? Tu zanî bi çendîn car e me. Bernamic hebûn li gel birayêt me yêt bisilman em ê rûniştîn. Yanî me daxwazê ji wan dikir xasan ricalêt me yêt birayêt me yêt bisilman yêt ayînî ku tekfîrkirina DAIŞ bikin. Ewan gotî me hîç zembek nebû, wez'ê me yhosa yhosa bû. Teban ew muberriratêt wan û te dît wextekî Humeyim hate ziyaret Lalişê û seredana Lalişê kir bedaxewe yanî teban hingî jî wekîlê mîrî ku îro roj bite mîrê Êzidîya îstîqbala wî kir û teban ne bi rizamendiya Êzidîya bû çenku rical dînê êt Mûsil û bi taybetî teban li Mûsil û xêr ciyê dî jî teban muhafazatê Sinnî ku yê destê DAIŞ tê de hebû û kîj û jinê me li wê derê bûn hîç malekî rojekê li minberekî daxwaz ji xelkê nekir ku her kîjek Li maleke bisilman bitin bê teslîmî êzdiya biketin, çengotan o jî gelek kîj û jinêd me bê li Mûsil û xêr derê dî wê ta tîne belavekirin dinyayê xirê Sererayê nebûna DAIŞ yanî DAIŞ nemaye li van minteqê tu behs dikî Mûsil e meselen ev alê bêjin minteqê Sinne yanî heta no DAIŞ lê nemaye yanî eger çi heta no ew nezivirîn. Bi qenaeta min DAIŞ heta no ji wan maye. Çengo fikrê DAIŞ heta no ke ji di serê wan kesa de ye ew kesê îro ke li Mûsil bijîn û li Selaheddîn û heta Ambarşik ew fikre wê di serê wan de mayî, çengo DAIŞ xîlalî du sê saleke fikrê xwe di serê xelkê kir. Ne bi tenê meseleke eskerî bû heta noke rast e em mesela eskerî rizgar bûyîn ji DAIŞ. Belê em meselêt nefsî, meselêt êt saykolojî, meselêt êt eqlane xelkek hate terbiyekirin ser terbiya DAIŞ. Lew heta noke jî teban heger edna xelel di hikûmeta Iraqê de çêbitin ez bawer dikim DAIŞ dîça careke dî li ser lingê xwe sekinitin û Delaleta hindê noke jî DAIŞ hatiye wicûdê ye û şer li hindek ciya navbera wan û Pêşmergê Têketî Niştîmanî rexa bi taybetî bi rexa Kerkûkê şerekî mezin di navbeyna Pêşmergê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ser bi Wizareta Pêşmergeyî ve ya Kurdistanê ve şer di navbeyna wan û DAIŞ de. Yanî ba manayê heta no ji DAIŞê mewcûd e li ser erdê Iraqê. Belê kak Newzad gelek cara behsa bêjin mixeyem hol dikin kampa hol. Yanî bi dîtina te bêjin gelek keç û jinê êzdiyê di navê kampê de. Bi dîtina te yanî hêzek an bêjin hikûmeteke bi qewet xwesa nîne ku biçit wan keç û jinê êzdiya rizgar biketin yanî tensîqekê li gel wan biketin ew ê mesela ser piriştiya wê kampê dikin. Me gelek daxwaz kir ji hikûmeta Iraqê û pirêka hikûmeta Kurdistanê bes çû rolekî gelekî gireng nebû. Bi tenê lijnek hate pêkhatin li muhafiza Mûsilê ew jî teban êk ji wan muawinêt muhafiza ku ew jî Elî Emer Geb'o ye li gel wê lijnê bûye ku seredana wê kampa ya holê biketin belê bi daxewa ew tişte jî teban piştî hatina koronê nehate bi cîbecîkirin û berîngî jî teban hindek mirûne têkirine tê de û neviya ku êzidî biçin seredana wê bikin çimku gelek carî me daxwaz kir heger bêt û wefdekî ê rismî biçite wê derê ya fere ku êzidî tê de beşdar bin ne bi tenê muawin muhafizekî êzidî tê de bit û êdî hemû jî ji birayên me yê bisilman bin. Her çend me gelek carî gotiye ne manayê me thiqet bi xirek berpirsê Iraqê û Kurdistanê nîne belê Qeziye qeziya êzdiya ye, heger em biçîn ekî dê dewrê me gelekî girin bitin û em dê qarîn qenaetekê bi wan kîj û jinêt êzdiya êt wayê kempê de bo re dirust bikeyn ku careke dî bizivirne nav me ku metirsiyek ser jiyana wan nîne. Çengu Semaheta Babê Şêx û Meclisa Ruhanî di wextê xwe de beyannamekî neye dere ku ew însanêt pîroz in li nav êzdiya de hîç mişkîlek me li gel wan nîne heger bên û bêne nav me careke dî bes teban ew Zarokê ji wan çêbûyîne ji xelkê DAIŞ ew ê tekfîrî. Ew zarok ne em nikarîn îhtîwa wan bikin çenku êzdî diyaneteke pîroz e. Diyaneta me diyaneteke safî ye. Qebûl naket kes bête nav me. Ji ber vê hindê jî teban me daxwaz kir ku hikûmeta herêmê li gel hikûmeta Iraqê rolekî gelekî mezin hebe. Em çobeyne wek êzdî me seredana wê kempê kiriba de me qarîbe qenaetekê bo kej û kîç û jinêt xwe bo me diyar bitin, bo jinêt êzdiyan. Belê kak Newzad bijîn nihol sosyal medya ku li torê komelatiyê sosyal medya babetên germ heyne çîş alê bijîn behsa vîrusê korona û metirsiya wê dikin heka bo me bijî baradoxê niho minteqê me mesela şêxan û alê Tilkêfê û Elqûşê wan derkeve ji alî vîrusî ve çawan pêgirî pê kiriye benê bişniya babetê wan kesanê ku nav zalgeha da mayîn. Welayî seretayê teban ez serexweşiyê li her kesekî hebitin ku bi vê vayrosê emrê Xwedê kiriye. Ez teban serexweşiyê li malbatê wan kem ser astê dinyayê xirekê jî tango ango ji ber ku ev vayrosa metirsiyeke geleke mezin e ser dinyayê xirekê jî û bi taybetî ser Iraqê û Kurdistanê ye jî. Yanî kes neyî Elhamdulillah vê neqlê ne wekî DAIŞ hatiye li ser me êzdiya bi tenê belku ev tirsiyeke geleke mezin e bo dinyayê xirekê jî. Minteqa me jî teban minteqeke îdare heta niho ser meşmûl e ser madde 140 ê. Belê rênmayiyê hikûmeta Kurdistanê ser minteqa me cêbecî dibin. Bi rastî tiştê dilxweş bo me ku hawelatiyê me yê menatiqê Tilkêfê heta digihte Şêxan. Wellahî tiştekî gelekî ciwan bû ku îltîzam bi wan rên me yê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin. Her tiştekî ji Hikûmeta Herêmê derkeftiba îltîzam pê dihate kirin, ji malê xwe dernedikeftin. Her kesekî aîla xwe tewîyet kir ku ev tirsiyeke geleke mezin a ser ser jiyana we heyî. Yanî îltîzameke geleke mezin bû û her dîsa tiştê hûn li îlamê dibînin û Li nav xelkê jî teban xelkê me xirekî parastiye ser vê ji vê vayrosê û yek haleta îsabetê li minteqa me dirust nebûye. Belê kak Newzad diyar e minteqa me ji minteqeke civakî ye yanî xirek eşaîr in û yek yekî dinasit in yanî ev bijîn men'a tecewule an ku bijîn tu tesîrê li wê civakî naketin ku ew elaqatê di berê yê civakî yan jî ji ber metirsiya vê vayrosî çu metirsî ser nîne. Na tu zanî xelkê me xelkekî waî ye. Bi rastî hûn dibînin DAIŞ hat û koma Êzidiya bûne qurbaniya hindê ku fikreke tekfîrî hat. Êzidî tesîr nebûn. Ji ber vê çendê jî ku yanî meselê civakî yê eşaîrî di nav minteqa me de ji ber ku vayrosê ê korona metirsiyeke geleke mezin ser jiyana xelkê hebû, xelkekî li pê hindê çêk û rênmayiya cêbecî bikin. Tesîr ser hindê nebû, rast e tazî li menatiqê me hatine kêmkirin belkû hatine betalkirin, belê xelkê me jikî waî bû li bi rêya fêsboka û û mewqeêt êt êt enternêtî we hemû a dît belave kirin her kesekî miriyekî wî qurbanî be belavit kir gotî em teqebula hindê dikin ku ew weza wezayekî taybet e tazî tê teqebulkirin bi têlefûnê her kesekî hazir ji nebitin bi îtîbar hazir bûye hîç tesîreke mezin li ser mintiqê nehatiye kirine pêkhatiya ya eşaîrî her dîsa ye mewcûd e Êzidî îltîzamê bi rê û rismê xwe dikin, seredana mezargehê xwe dikin, bes bi hesebî zewabitê ê di hikûmeta herêmê de ne. Belê kak Newzad dema biçîne bijîn ey babetê dî yê germ ku îroka bijîn bi sedan kesê belkû ne bes binê Êzidî bire misilman mesîhî yanî navbera zalgeha de mayîn piştî biryara qedexekirina hatin û çûnê hatiye derêxistin ji alî hikûmeta herêmê û ya Iraqê jî. Yanî em bînîn ku gelek care li torên komelayetî yanî xelkê me yanî bi şêwekî bi rastî jî bi zehmet wê jiyana xwe derbas kir, rojê xwe derbas kir li pişt wan seytara an ku zalgeha. Yanî pêtivî bû çi hatiba kirin berî bêjîn ev men'a tecele biryar bite dan bo xelkê çi hatiba kirin da ku ew ji zivirîbana nav kesûkarê dixwe. Mana min her li bîdayetê digote te. Ez meke fiqêt navbeyna xelkî û hikûmeta de bûye. Hemû wextî hikûmet biryara detin belê cêbecî naketin. Nizanim el vê carê mesela korona hemû biryar li ser xelkê hejar ê ê kasibkar hate tetbîqkirin. Taban xelkê me li Bexdayê bû me gelek carî digotê werin men'a tecewul dê çêbû digotî hikûmetê bi dehan cara biryar dayîne bes cîbecî nebûyne. Lew xelkê me kasibkar e hemû ê îro roj li pişt seytara tu dibînî wez'ê wan wez'ekî lawaz e jiyaneke nexweş diborînin çend rojeke Lîvya hindê ne ku biryarek ji hikûmeta herêmê derkevitin ku de daxil bin û bigihine malê xwe. Belê hikûmeta herêmê nizanim yanî kem terxaniyeke di vê vê meseleyê de tate kirin. Çenku hemû kasibkar in, ummal in. Yek recul emal hetano di nav wan de nîne. Belê nizanim yanî hetano jî xelkê me gelek jî hetano îhtîmala ta vê sibeykê ku ez hatîme bernameyê te yê pîroz bi sedan xelkê me wê li seytera Seddê î sekiniye. Ev e sê çar roj e em li heviya hindê ne ku dîsa her careke dî di salê berdewam navbeyna me û cîhatê resmî yê di Kurdistanê de heyne belê biryarek nehatiye danane ku bên û her dîsa xelkê me teban dono betal mînet li Bexdayê û li hemû menatiqê di Iraqê ku yê di xaricî îdareta herêmê ji ber vê hindê ku meha pîroz ya Remezanê û em Pîrozbayê li hemû birayê xwe yê misilman dikin bi hatina Remezana pîroz. Xelkê me mecbûr e bête malê xwe belê heta no teban ew rênmayî dernekevtîne ji hikûmetê ku ew cihêl ne daxil bin. Baş e kak Newzad, ne fer bû ser alî hikûmetê yanî ku qedexekirina hatinûçûnê berdewam e lê fer bû ser wan ku ew ê mayîn pişt wan zalgeha ku hinek harîkarî bi wan kiribane meselen kabîne bi wan dirust kiribane yan jî çadir bi wan dabane Yan jî kel û pelê xwarinê bi wan biribane heta ku wan jî jiyana xwe bi derbas kiriba ne li ber vê sermayê û bi şev ber sermayê û baranê û bi şev bi rojî ber roje û germa û bê xwarin bê vexwarin bê livînik bê tiştek yanî pêtivî bû ewan biryar hera dayî yanî hinek harîkarî ji bo wan hatibane kirin da ku ew şik jiyana xwe ya mayî wan wan pişt wan zalgeha çekê bi rê ve xweşî biribane îro ka ew daxwaz nedikirin ku ille bêne di nav xelkê xwe de. Zanî yanî xoz xozka ew daxwaziya ji ne mişkîle bû. Xwarin jî bo wan nebin. Belê muharebe xelkê nefsîye jî nekin. Yanî berî çend rojeke hindek şebabêt me tiştêt wan hatine sotin gotî hûn ne kurd in. Yanî hindek şexsêt êt li seyterata ew seqafete nîne ku bikarin li van mesailêt gelekit mezin tiştekî pîroz bikar bînin. Heger tu mulaheze bikey wextê xelkê me li wan hidûda hatiye sekinandin kesek me nedît xêrî biraderek me hebûyî êzidî ye teban tacir e xizmetkarekî êzidiyetî ye Beşîr Gorî ye hat û mubaderek îtlaq kir gotî ez dê xwarinê û hemû pêdawîste temîn kem bo wan şebabe heta bêne daxilî Kurdistanê bin û her niho jî teban Lalişê kabînet heyn ewî kabîne ser hisaba xwe ya şexsî Beşîr Gorî ye tertîb kirîne û dirust kirîne û taban bi harîkariyeke geleke mezin li gel Doktor Kerîm Beedrî rêveberê saxlemiya Şêxan ku ewî ji dewrekî gelekî taze hebûye ewî jî tekefila mesailêt sihî kiriye û Beşîr Gorî ye jî tekefila mesailêt malî kiriye û tano jî taban 300 kesê me teklîfa wan her 300 kes e di xîlalî 14 roja de not milyon in ser hisaba Beşîr Gorî ye ew not milyon hate temîn kirine ji ber ku hikûmeta Kurdistanê bi serîh el îbare gotiye Em nikarîn van pêdawîsta temîn keyn û xwarinê bo xelkê xwe temîn keyn. Yanî ew xelkê me belkû bi hezarata, îhtîmal heta 1500, 2000 kasibkar li wan hidûda bû. Me muqterehek teqdîm kir, belê ew muqterehe cêbecî nebû. Kempek we heye, kempe germawe, kempeke ya aware bû, awarêt wextê xwe de awarêt ereb û û her kesekî hatî bûye aware li Kurdistanê, li muqabilî mifreqê Beedrê nêzîkî du sê hezar kesî dê çobatê de. Heger hikûmeta Kurdistanê pê rabe me gotî hûn dikarin ewan xelkê me, kasibkarêt me 14 roja bînin, temîneke sihî ji bo wan dirust kin, hemû jî dê di bin telîmat û rênmayiyêt hikûmeta herêma de bin, wê wê li wê kempê û ev tiştê no tu dibînî ne di rû de thiqeta xelkê me, thiqeta şebabêt me wek ehzabêt siyasî teban kêm bû. Te dît li ser fêsboka wan xeberit dan, ez me beyna êzidiya xwe bi xwe jî de dirust bû çengû Rolê Meclisa Ruhanî li gel mîrî wan rolekî gelekî lawaz bû. Me nedît yek mubadere ji mîrî û Meclisa Ruhanî bila çobana seredana wan kiribana, bila xwarin biribana. Ew sindoqek wehayî nizanim sindoqa ya Mîr Tehsîn Beg ya xêrxwazî xêratê Êzdiya ye. Ew sindoqe teban min li tewerê xwe yê Fêsbokî jî nivîsî. Heger ew sindoqe hate tecmîdkirine ji qîbelê dewletê de em ê bizanîn. Boçî ew sindoqe û ew pare nayête terxankirin bo kasibkarên me ku îro roj Muelleq in di navbeyna hemû seyteratê di Kurdistanê de, çî seytera Qindîlî bitin ya Çeme bitin û ya Seddê bitin, bo çî ev teamle li gel xelkê me tête kirin, bila Mîr Çoba li wê derê gotibe ez tekefila van xireka dikem, ez bawer dikem hikûmeta herêmê hingî ji dê mulzem ba bite ser xetê û tiştek bi wan şebabe hatiba kirin, çengû şebabê di me mea kulel esef hemû kasibkar in, rojane xelkê me xwe xudan diketin, xelkekî hejarê belingaz e. Fer bû ser Kurdistanê û ser hikûmeta wê, biçitin xwarinê bi wan temîn ketin yan cîbecî biketin hindek tiştê dî rênmayê sihî bane, her tiştekî hebe bes daxilî Kurdistanê bane. Çengû dengê wan û rengê wan bo Kurdistanê ye. Hemû wextî jî ew dixwazin ev xelkê me, ev şebabê me wextê hilbijartina boçî wextê hilbijartina hikûmeta herêmê bi dehan cara rê xweş diketin ta ev şebab nebên dengê xwe bidene Kurdistanê. Çengû dengê wan bi taybetî di zirûfê nexweş de jî bo Kurdistanê bûne bo dengderê Kurdistanê bûn. Belê kak Newzad belku demê me bi dimayîk hat me dît li ser torê komelatî di Facebookê yanî te behsa kesanekî kir bijîn kak Beşîr Korî ye ku bi rastî jî ewî ev çend sal e yanî her ji destpêka cînosayda Êzidiyan heta niha bi rastî teqsîr nekiriye bo destê harîkariyê bo wan kesanê pêtibî. Lê diyar e îro ka me li ser torê komelatî em bînîn ku dehan kesan dê çend taswîrekî li gel wan girin yan jî dê seredana derekê ke dibêjin em ê hot keyn ê hot keyn mesela tebe hindekî dî dê bixwe bin dibêjin me derbas kirîn yani ew kesan taniya derbas kirin şik heta niha êzdî nizane kê ew derbas kirîne yani cî kesan gotî me derbas kirîn. Ew ew kesê hosay kê biketin ew dibite yani ew hindek jê ebtalêt Facebookî ne teban bi tenê bes taswîra digirin û belav dikin. Di wê qenaetê de be yek ji wan hemû harîkariya kesekî nekiriye. Bi tenê teban berpirsê wê minteqê telefonê xweşik qefl kirîne li ser xelkê xwe de. De xelkek îtîsalê li gel wan neketin. Piştî teebeke geleke mezin hatiye kirin û û rêk dayne wî xelkê ew xelkê ê ku telefonê xwe qefl kirin ser wan şebaba de çoyne teswîr belav kirîne. Û li ser Facebooka hatiye belavkirine ku me ev tişte cêbecî kiriye û hindeka ji teb'an ji binemala mîrî jî ev tişte kiriye. Bi rastî hemû ne rast e. Geleka ji wan çû harîkarî bo yê xelkê nekiriye. Ew hemû niqarin deh mirova xudan kin. Te ser mesela Beşîr Gorî û hindek ricalê diyê te emalê te hîn min fikreke geleke mezin gote wan û tu mewcûd in jî heyyun yurzeqûn. Min daxwaz ji wan kir heker li bîdayeta vê ezma korona ku ser bi dinyayê xirekê ve hatiye li mefrûd bû ew tucarê me yê êzdiya herêk ciyeta xwe de teberrueke geleke mezin kom kiribane û misteşfeke bi navê êzdiya hat belêkirin li minteqa li muhafeza Duhokê dê navê me êzdiya jî hat be belavkirin. Ku fe'len em dînekî silmî ne û em li hemû wextî li gel xelkê xwe sekinî ne. Belê me'el esef yanî ewan destê harîkariyê dirêj nekir bi tengê mubadera Beşîr Gorî ye bû tano jî teban 300 kes î mewcûd e û mecmûeke dî jî teban hatiye qa'a Mehdî Faris e ew jî li wê derê mecmûeke ew jî geleke mezin e 112 kes in wê têne xudankirin ji qîbelê mecmûeke ticara çî Mehdî bi çî Xêrî wan bidin ez nizanim min malûmat ser wan nîne ne bi tenê ez mutele'im ser mewzu'ê Belê kak Yozgat heka tu bi kurtî bi kurtî îro ke daxwazê te çîne ji hikûmeta herêmê ji hikûmeta Iraqê bi wan kesan ew tata niho mayîn di nava van pirsê te re yanî îro ke bê te çî bê bi wan bête kirin da ku ji birine ser bijîn nav xêzana xwe. Zanî ez dixwazim hikûmeta herêma Kurdistanê bi tensîqekê gel hikûmeta Iraqê nîdaekê tewcîh ketin bo her kasibkarekî êzidî Birayê me bisilman bit her kesekî hebitin li Bexdayê bitin muhafazatê êt Iraqê ji der muhafazatê Kurdistanê bi zûtirîn wext gehne gehne seyteratê herêmê û muddekî diyar kin 48 saet bin çi 72 saet bin bo derbaskirinê û piştî wan 72 saeta bawer bike yek ji me gazindê ji hikûmeta herêmê naketin heger kesekî derbas neket û her dîsa ew kesên ku li pişt seyterata xwarinek bo wan bête temînkirin cî bêne temînkirin meelesef yanî Di bin betaniya de li ber vê sermayê yanî wek meseleke penaberiyê li wan hate diyarkirin. Belê kak Dozo teke peyva te dumeyê çi ye? Welay peyva min bi rastî eve çendîn hikûmet hatine teşkîlkirin li mistewayê Iraqê û Kurdistanê. Hîç dewrekî êzdiya tê de nîne. Ez daxwazê dikim teban niho heger her du hizbêt serekî û li gel hizabê diyê di Kurdistanî rolekî bi quwet hebe li gel hikûmeta ya nûkeya bête teşkîlkirin ji qîbelê Kazimî heger bêt û wizaretekê bidete êzidiya de dengê êzidiya bigehte Hikûmetê û twastayî wezaretê de ev digehte dinyayê xirekê. Çeng û êzidî di xwe dibînin miletekî gelekî mexdûr e. Rast e em qewmiyet qewmiyeta Kurdistanî ne, di Kurd în. Me çû me çû tişt ser hindê nîne. Em piştevaniya hindê ne belê em ayînekî cudayî ne. Em jî wekî Kild û Aşûr û heta Turkman şik ewan hiqûqê xwe standî belê me êzidî hetano heqê xwe nestandiye û keysê me yê cenosaydê dîsa Kurdistan pê rabit li gel Iraqê û bête herikandin çeng û cenosayda êzidî hetano Ya hîç hîç wicûdek li dinyayê nîne û dîsa kîj û jinê êzdiya yê destê DAIŞ de heker tiştek bête kirin bi wan li holê bit û li xêr dere bi zivirne nav xelkê xwe çem gota kîj û jineke êzdiya destê DAIŞ bitin em êzidî çi xweşiya nabîn û rojekê jî em nabêjîn navê xweşiyê li nav me de heye. Belê ev dengê me ji gel dengê te û înşallah dengê êzdiyan bigihîşte Bexdayê û dîsan jî yek ew kesanên hetan û di nava zalgeha de çareseriyek bi wan jî bête kirin û ji zorna ser nav milk û malê xwe anku li dev xêzana xwe careke dî dîsa jî em daxwazî her rêya vî bernamecî ji hemû hikûmeta dikein ji xêrxwaza dikein her kesanê kê bitin êzî bit bisilman mesîhî bitin kê der kê bitin ku destê harîkariyê bigihîn te wan xêzanan ew ê ku hetan û keç û jin û zarokê dimayîn Di nav destê DAIŞ de wan jî bizvirîne ser bijîn nav xêzana wan û keyfeke dî de borînin gelê. Belê spas bo berêz Newzet Hesen Nirmo siyasetmedarê Êzdî ku îro tu mêvanê bernamê Stûna Miraze bû. Belê bînerê hêja li her kam hatine dimaye vê xelekê ji bernamê Stûna Miraze heta xelekeke dî û mêvanekê dî li bin çavdêriya Xwedê bin.